Herêma Kurdistanê em derbasî Diyarbekirê dibin. Abdulkadir Aydın Serokê Bereyê Komeleya Mafê Mirovan ya Şaxa Diyarbekirê mêvanê min e. Dem baş kekê Abdulkadir. Keke Abdulkadir ez ji wê pirsê dest pê bikim ku li Herêma Kurdistanê kir yarên PKK duwarê mafê mirovî de jî wekî bin pêkirinên mafê mirovî têne şirovekirin. Bi taybetî bi 10,000 gundiyên ku li ser sînorin ji herêmê xwe hatine dûrxistin. PKK rê nadê ew kes vegerin gundên xwe destpêkê de nirxandina te wê babetê de bikirin. Birastî yani ev êrişa PKK li ser pêşmerge me bihîst em pir li berketin. Yani vê êrişê nayê qebûl kirin. Li herêmê jî, li Rojhilat jî, li Rojavar jî, Bakur jî, Başûr jî. Yek Kurd ev êrişê qebûl nake. Li Bakur gelek Kurd gişî. Birakujî naxwazin. Di 1992 gavaviya ve şoğlê hat kirin yani bêjin şer gava derket gelê Kurd pir li hemberî wî sekinî. Qet tavsî nakin yani em qebûl nakin viya. Adu diya jî yani bi hezara insan gundê xwe, ji mala xwe, ji herêma xwe koçber bûye. Van insana gerekî van vî gelî vegerin welatê xwe, werin mala xwe. Bi ciyê xwe de, welatê xwe de jiyana xwe berdewam kin. Eger viya nahêlinse ev jî ne tişkî rast e, ev jî nayê qebûl kirin bi rastî. Keke Abdulkadir niha di kiryarên xwe de PKK rewşa serweriya Herêma Kurdistanê jî dixebin gumanan de wekî nimûne di rewşarê keftina Şingalê de ku ji alî Herêma Kurdistanê hikûmeta federala Bexdayê neteweyên yekgirtî ve hatî imzekirin piştgiriyekî navneteweyî jê re heye ku gelek dewletan destnîşankirine di avadankirina Şingalê de dikarin amade bibin PKK li gel heşta şabî ku xwe wekî beşekê heşta şabî jî dibîne dibe rêgirî bi cihkirina vê rêkeftinê. Divê derbarê de dîtina te bikirim. Bi rastî Şengal perçekê Kurdistanê, bajarkê Kurdistanê. Yani serî de bi haşbî gava haşbî re teklîtiya wan û bi hev re şoxultiyê wan me bihîstin. Bi rastî nayê qebûl kirin, ev jî nayê qebûl kirin. Yani ew herêma Kurdistanê e. Bi sev Kurdistan re ew gelê Şengalê jî daxwaziya wan bi Kurdistanê re girêdayatiya wan e. Adu diya jî pêşmerge lûra bi rastî gerekî cî bigre baveriya min Bexdayê û em bêjin serî de Bexdayê û pêşmerge eger vê teklîtiyê ya jî vê hevîtiyê bi hev re çêkirine se gerekî PKK ji wira vegeşîne bi rastî. PKK şoxlê wî gerek ji bo Kurd be ji bo Kurdistanî be. Eger ji bo Kurd û Kurdistanî şoxlê wî tune be se wîra gerekî nesekine. Yani wîra pêşmerge sekinandina pêşmerga ji bo Şengalê daha rast be bibin. Keke min niha di rewşa Tirkiyeyê de û Bakurê Kurdistanê de niha PKK destnîşan dike ku li Tirkiye komareke demokratîk dixwaze. Dixwaze civatekî ekolojîk li Tirkiye bê sepandin, pêk were. Xebata xwe di wê çerçeveyê de dike. Rêzeke mezin ji çepgiriyên Tirkiye, rêxistinên marjînalê Tirk re destnîşan dike. Lê beramberî Herêma Kurdistanê, serweriya Herêma Kurdistanê jî helwesteke tund ya êrîşkar digire ber. Divê derbarê te dîtinê te çi nekeke? Birastî PKK di Bakur de yani li Türkiye'de yani ekolojiye ya demokratiye ev ya dawiye derketin yani bi hezara ciwanê Kurd gava ketina PKK ne ji bo ekolojiyê bû demokratik ya Türkiye bû ji bo wî nehatin ne dernek ketin teklîtiyê wan nebûn. Dawiya 1949 û niha şûn de jadan gava hat girtin şû de bi teklîtiyê daniyên ew jî bi min hinkî aqilmendê wan di nav dewleta dageger vekilan. Ev jî daxwaziya wanî li demokratîk
em bejin Türkiye ava kirin ya ekolojik Türkiye ava bikin sadece biraz Türkiye ava bikin ka le herema Kurdistan û şert û şûrtê wira em bejin lûra statûkî zaten heye ê Kurda heye ala Kurda heye leşkerê Kurda peşmerge hene em bejin polîsê Kurda heye yani lûra avakî heye eger ji destê wan tê se dixwazin se bira pişt bidin wan yani çawa lûra em bejin gedekî nû tê dünyayê gava gedekê hat dünya gerek mevlê mezeke lê baş mezek bu mezin bibe ki feydakî wî jî bigije gelî wî welatî ya şertê başûr û bakur wek hev nene li vir çepê Tirkan em bejin tekilîtî wan bi hev re hene ji Kurd û Kurdistaniyê zêdetir ew çabra Tirkiyeyê de şoxlê xwe bikin bi rastî yani şoxlê mezin bira li vira bikin kar vira de me got ekolojik ne Diyarbekir ma ne Silopî ma ne Şirnak ma ne Cizîrê ma ciyê Kurdî zêde lê hebûn giş talan bû ana giş ortaya xelas ev Kurd giş bela bûn ka çûkê de giş bûn rêveber li Tirkiye vê şoxlê tişkî feydakî ne gişt Kurda İjda ji vî daxwaziya me ev e daxwaziya Kurda ev e her şoxlê em bêjin partîkî em bêjin komelkî Kurda eger dixwaze se şoxil bikin bira feydekî wan bigije Kurdiya Kurdistaniya egava feydê wan negije wan bi wan şoxla bira nekirin bi rastî nayê qebûl kirin yani bi sala sed salaya gelkî mazlûm li Bakur em bêjin peşmerge bi sed salaya Dûla şerkê xûn hat rijandin bedelkî pir mezin daye دوی بدلا د جی انا فدراسیون کی اوا بیه اگه جدسه وان ته برا پیش بجن جدسه وان ای شما سه برا جه دور درکبن براستی ککی عبدالقادر گریدای سکنا برانبری ترکیه نها PKK قندیل به داخویانین خو بدیتنین خو بنویسین خو her demtinin zaman ku neledici یک parça ya Türkiye'ne hürmeteki vanj یک parça ya Türkiye raya Gavago bahsa pirsa Kurd dikin dixwazin di çerçeveya hev welatî bûnê de pirsa Kurd li Bakurê Kurdistanê bêçare serkirin lê gavago tê Herêma Kurdistanê dijberiya xwe li hemberî hemî dezgeh û saziyên reva yasayî hiqûqî Kurdistanê nîşan didin êrîşî wan dezgehan dikin her wiha serveriya Herêma Kurdistanê jî êrîş لحم بريد تكرن شروفيات yani ne rası ana Türkiye daimi em de bejin şoğle me behevre dibe daim behevre şoğul mekirne fakat gava Türkiye'de jî dijmînê xwe re işte em gel birayê hevin ve gel işte yekin em gel gişwek hevin pek gava dikeve psikolojika Kurda براستی کس کی ور مزناکه یعنی دائما ام ویاد بجن دجمن خوره ام دوستن جگل خوره وکا دجمنتی ام نکارن دینن گل جیویا نخوازه براستی یعنی چوکا جی ام بجن فرقی فقید د پارتیا دا جی گرتنه سه پارتیا دا پیشندنسه فقط نخوشیه دا نوکردیه دا کردا دا گابا وره کرن یک کرد قبول ناکه براستی ایجاد بمن Türkiye'de jî gava psikolojika Kurd gava dixwazim demokratik çareserî bikin ew çav gorevî gelek şoğul ki xwe bi Tirkiyeyê dayînin herin li êrişî Bakur û ya jî başûr bikin ew çav psikolojiya Kurd çawa çareserin ew çav Tirk jî bi rastî viya baş nafikirin dibêje ki ew ji hev re düşman ka îja demokratik daxwaziya wê demokratîkê çav eger demokratîka wan gelê xwe re gava dijmintiyê de bikinse ew ça bawerî jî namîne bi rastî yani gelê din jî bawerî nakin bi vê şoğl û nexweşiyê de Kekê Abdulkadir Nuha berî di sê rojan pênc sed rewşenbirên li Bakurê Kurdistanê siyasetmedar nûnerên rêxistinên sivîl demokratîk li Diyarbekirê pres konferansek dan banga waz li PKK kirin ku vankiryarê xwe rawestîne îro di sed rewşenbîr nûnerên rêxistinên sivîl demokratîk dîse pres konferansek li Diyarbekirê pêkanîn ewan jî daxwaz kirin camêrên wekî te gelek kes daxwaz kirine banga wazî kirine ku PKK êrîşê xwe hemberî serweriya Herêma Kurdistanê rawestîne
لسر اکرانی کردستان 24 بیجه هم میر خسنین باکوری کردستانی ین دروی پککنه سکنا خواه برانبری وی که دیار کرنه گوتنه کو دوی پککی ریشه خواه راوستین ریزی سروریا حریما کردستانی بگره الگورا باهوریات پکک دی سو دی گوه بدی وان بانگوازین گوهن دکن دی ریزیل و بانگوازی و بکککی عبدالقادر براستی سری خبردان دجی مگول باکور یک کرد جسدی نوت ev erişe kabul nake. Ev erişe jî em bêjin rast nabîne. Hele bira ku jî qet rast nabîne. Feqet PKK li gora gelê xwe, li gora em bêjin endamê xwe, li gora însanê xwe şoğul û hevdîtina çê nakin. Bi rastî ana Kandîl yani daxwaziya gelê Bakur çêbiye gotî here êrişî serpêşber vebke. Tişkî wer tune. براستی اوه چاره سریه به من دولت دادرگه نکارن براستی ایریشی سر کردستان بکن نکارن نخوشی مزن چه بکن جبو دولت دنیای ده جبروان ده ایجا سر معنا و PKK وان شغلی خواه آوا دکن راست دکن به من PKK دناف PKK ده ای کرد و کردواری انسانی yani akılmen hene vana gerek yani deve hemberiye de karşıvan hemberiye bir sekenen yani evçi doze burada bera her gole beraber yapalım ka kijan deste ve gole ya ve bombe de takandan yani tişkiver nayı kabul kırın bimen evya likolin ki bive yani adxazın de rojnama veya de televizyona da dünyaya da Kurd gış leherci nel Bakur ya jinel Bakur ya Başur li dünyaya her jiji ser ve erişe Kurd براسي رز بگیرن. سپاس بوته عبدالقادر ایدن سروک بریه کمالیا مافی مروانیا شاخ دیاربکری خوش دیاربکری تو میوانی ما. سروک وزیر حریم کردستان مسرور برزانی سرخوشی شاه و گلی بحرین دکن. ببونه کوچا داویا سروک وزیری بحرین میر خلیفه بن سلمان الخلیفه سروک حکومت حریم کردستان مسرور برزانی دی توییت که دنوی ساندیه سرخوشی لشاه و گلی بحرین دکن ببونه کوچا داویا میر خلیفه بن سلمان الخلیفه مسرور برزانی دی بیجی میر خلیفه بن سلمان الخلیفه که سایت یک به ازمون یا نافچی پروژه یاسایا قرض لپارلمان عراقی دانوستاندن لسرتی کرن و تی پیش بینی کرن ایرو دنگ لسر یاسای وریدان لی اوان دیار گوشمی قرضه. اندام کرج پارلمان عراقی کردستان 24 راگهاند بشک کتلین شیعیان دنابا پارلمان ده حول دیدن هرما کردستانی جوی قرضی بیپار بکن. دوهيجي اخفتن كري حكمه عراقي قلت امي بابندين بري كفتنا مالجا الحكمه هريا كوستانيه بوزداي هاي واهشت وافري كفتنا ريك خوشت كتبو موازنه 2021 ابروكي قانون موازنه بتر قانون كدو سيولات بدات حكمه اتحادي بشت انت التزامات خو صاله 2020 بجهبينيتن ام هم يزاني الموازنه 2000